Îro em ê di nava bultena xwe de balê bikişînin ser peyameke Rêberê PKK Abdullah Öcalan ku bi heman awayî jî li ser vê yekê ye ku li ser vî şerî axiviye. Yanî beşekê wê ew e û karîgeriyê wê li ser pêvajoyê jî. Lijneya Îmraliyê ya Partiya Demê raporta hevdîtina xwe ya bi Abdullah Ocalan re eşkera kiriye. Ocalan di peyama xwe de balê dikişîne ser şerê li dijî Îranê, hişyariya planên hegemonîkên kûr li Rojhilata Navîn. Ocalan sê xetên serekî yên stratejîk pênase dike, tekez dike li hemberî xetên Amerîka-Îsraîl, parêzvanên statuyê, tekane rê xeta demokrasiyê ye. Her wiha Ocalan bi awayekê birîndar ragihandiye ku serdema tekoşîna çekdarî bi temamî bi dawî bûye, vegera bo rabirdûyê jî êdî ne mumkin e. Daxuyaniya Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan bi vî awayî hatiye, em ê balê bikişînin ser navaroka vê daxuyaniyê. Dibêje divê em bi awayekê teng nizîkî vê pirsgirêka mezin nebin ku em hewl didin çareser bikin ji ber ku li ser Rojhilata Navîn planên hegemonîk yên kûr hene. Herçend li gel rewşa xedar a li Sûriyeyê hin pêşketinên erênî hebin jî niha şerê bi Îranê re di rojevê de ye. Piştî şerê bi Îranê re sê xet derketine holê. A yekemîn xeta Amerîka-Îsraîl e. A duyemîn pêşengiya Brîtanyayê ye. Ku xeta hin hêzên navnetewî û herêmî ye ku armanca wan parastina statuya heyî ye. Xeta sêyemîn jî xeta demokrasî û jiyana hevbeş e ku em bi rêya pêvajoya aştî û civaka demokratîk wê xetê diparêzin. Geşedanên li Îranê careke din nîşan da ku pêvajoya ku li Tirkiyeyê tê meşandin mafdar û giring e. Em çareseriya xwe li ser xeta Anatolya Mezopotamyayê ava dikin. Têkiliya Anatolya Mezopotamyayê xwedî rehên dîrokî yên kûr e. Yekemîn peymana aştiyê ya mezin di dîrokê de peymana Kadeşê ye ku di navbera Hêtît û Misriyan de çêbû. Dîroka siyasî ya Rojhilata Navîn a 4000 salan nîşan daye ku ewlekariya Anatolyayê ve Rojhilata Navîn û Mezopotamyayê ve girêdayî ye. Entegrasyona demokratîk tê wateya beşdarbûna çend yan jî çanda Mezopotamyayê weke hebûneke demokratîk. Ti pirsgirêka me bi komarê re tune ye. Pirsgirêka rastîn ev e ku komar ne demokratîk e. Demokrasî tekane çareserî ye ku dikare komarê xurt bike. Di peyama Ocalan de dibêje, divê nîşankirina şaşî, zêdegavî û her wiha meylên dij demokratîk yên civak û welatên di dîroka de Weke dibêje weke dijberiya pîroziyan neyê dîtin. Divê bê gotin ku parastina rêbazên helandinê ya bi baweriyeke erênî kiraseke teng e ku li welat hatiye kirin. Weke ku min di banga xwe ya 27 Sibatê de diyar kiriye vî awayî dibêje, Serdema tekoşîna çekdarî bi dawî bûye, vegera bo rabirdûyê jî êdî ne mumkin e. Pêvajoya ku em tê de ne bi Komara Demokratîk re dibêje veguhastineke ber bi aştiyê ye. Ev pêvajo ku em hêvî dikin bi ser keve, komar dê du qat bihêztir be. Di peyama Ocalan de hatiye civaka demokratîk bi giranî dibêje bi çareseriyeke wisa ve girêdayî ye. Divê em têgihiştineke kolektîk û sivîl pêş bixin ku têkiliya navbera Kurdan û dewletê de bi awayekî erênî saz bike. Divê dewlet jî bibîne ku ti çalakiyeke wêranker an ti gefên ewlekariyê tune ne. Beşdarbûna komarê divê li ser bingeha nasname, azadiya fikir û ramanan, azadiya rêxistîbûn û azadiya jinan be. Ev qadên azadiyê ne tenê ji bo Kurdan jî ji bo her kesî derbas bibin. Di vê xalê de ez giringiyê didim ku bi rêbazên guncaw bigihîjim tevahiya raya giştî ku ramanên min ên di derbarê pêvajoyê de bi awayekî rast bên fêhmkirin. Her wiha Ocalan peyama xwe de dibêje çareseriya entegrasyona demokratîk li ser bingeha feraseteke civakparêz hatiye avakirin. Ji bo çareseriya civakparêz demokratîkkirin a avahiyên civakî bi awayekê dibêje tevahî û kolektîf pêwîst e, hewce ye.